Careke din bi xelekeke nû em bi we re ne ji bernameya jîngeha me. Xeleka me îro çanda jîngehî ye. Bandora wê li ser civakê, têkiliyê wê, eleqatê di navbera çand û çanda ekolojî û însan de em ê çawa biparêzin vê jîngeha xwe, em ê bi hev re li mêvana xwe guhdar bikin careke din. Niha em bi xêrhatina mêvana xwe dikin Endezyar Lîloz Îbrahîm, mamosta Zanîngeha Rojava. Mamosta tu bi xêrê hatiyî. Spas ser çava mamosta. Ji xwe berî niha wek em zanin xeleka me ser çanda jîngehî ye. Dikaribe ji temaşevana re pênasakê yan jî mefhûmekî tu bidê wê baş be. Belê. Kerem bike. Ji xwe çand çanda jîngehî em bêjin komeke ji nirxa, mearif, teqalîd, adat, meharat in ku kes kes di wê jîngehê de yan di wê civakê de fêr bûye û girtiye. Van mearifa, van meharata, van mumaresatê xwe pêk tînê li ser jîngehê da ku jîngeha xwe hîfazê ser bike, îstîdamê bike ji bo nifşê bêre. Ne tenê îstixlal bike jîngehê, bi kar bênê, îhtiyacatê xwe yê yewmî bi kar bînê û yanî nefikirê meselen zerer bigihê vê jîngehê yan jî nifşek wê bê pêwîstiya vî nifş vî nifşî jî bi vê va pêkhateyên jîngehê heye. Mamosta elaqe di navbera Çand û jîngeh têkilî divê çawa bê xurttir be yan jî bêtirî xurttir be ji niha ji ber ana wek niha min vê dekê li derûna qulinganî tu bala xwe dêyî bi rastî elaqeta wê û seqafetê û wê bî ê bi hevgirtine yanî. Ji xwe elaqet yan jî têkilî di navbera jîngehê û çandê de têkilîke yanî girêdayî hev e. Lê ew ew îstîab. Çand û jîngehîn. Jîngehîn a. Ew îstîab cem miletê me hîn çênebûye. Negihane wê astê îstîab bikin ev ev têkilî xurt a. Û wek te got divê pêk were lê pêk nehatiye. Hevdu dikemilênin. Elaqeke hevdu dikemilênin. Heger çand kete nav jîngehê de bû seqafetek nav milet de wê jîngeheke jûlo xweştir em ê bibînin. Jûlo paqijtir, jûlo sihîtir. Rast. Yani bala xwe bidî ana mesela wek vê dekê min mamostana vê dekê bala xwe bidî yani gogeva ku çand heba çi kesê ku bên vê dekê û li çanda vê dekê miqatebana ji xwe wê niha jîngeh ji vê dekê bêtir paqijtir baya wê xweştir baya wê şîngaya bêtir heba ji xwe cew jî bêtir tê guhartin. Ê baş e mamoste nehî Bandora çandê ew bandora jîngehê lê civakê. Ew xwe zanin bandora ê pir e. Ji ber gava ku jîngeha te ne paqij be civat nexweşî bêtirî xwe derdikeve yan jî berî ana maxivî gelek umûr tiştin hene. Kerem kir. Ji xwe bandora jîngehê li ser civakê bandoreke rasterast e. Ew îstîab cem wê civakê tune ye ku çawa jîngeh keyana wî, hebûna vî kesî çêdike, hebûna miletan çêdike, hebûna civakan çêdike, hewiyê didiyê de, seqafetê didiyê de, her tiştî didiyê de. Em bêjin mînak, em bêjin jîngeha sehrawî, jîngeheke sehrawî ye. Çandekê didê wî miletî, çanda tirhal. Em dibînin bêhtir bed û rihale ne. Ji cihekî çin cihekî. Ev cih nema. Sedem çi ye? Sebebê yê çi ye mamoste? Sedem ji ber ku jîngeheke sehrawî ye. Nikarin rojane, salane lê jiyan bikin. Menax em bêjin zirûf cewî di wê dê de qasî ye. Texeyûrat çêdibin. Av kêm e. Cihê ku nema jiyan lê dibe ji wî cihî re dijine xwe. Û diçin cihne ku jiyan tê de bibê. Belê. Yanî qezda te nû cê ku av lê tune bê jiyan lê ne. Jiyan tê de tune ye. Tê tune ye. Baş e niha mesela cîkî wek vê dekê mamosta em wila ardul waqi wilo niha wek cîkî vê dekê bana xwe bidin hevî nizanim kamîra karibin vê dekê bisewirînin wek çemekî li çûçikî li vê dekê heye. Bala xwe bidê işk bûye darê jî işk bûne av tê tune ye kevirê wê nemane. Ji xwe berê wek vê de wek seyrangehekî bû. Milet dihatî. Ji xwe ez bawer im ino ber demek heyî ehlê gund dema dihênî kes derbas be ji ber ku qirêjiya dikinê û tu dî çanda yê bi carekê ji hev xistine. Mamoste û heta bi çend metra ji me bûr dijî ji xwe agir jî vê xistibû şewitandibin. Taban ji xwe wek em zanîn temaşevanê hêja cê gog agir lê vê keve ew cî nema şîn dibe. Ne wilo ye? Wek zîraa yanî wek çandiniyê. Ji xwe bernameya me ekolojî bes niha em li cîkî ekolojî ne. Hûn çawa dibîne mesela ev tiştê ku li ber niha çava. Mesela ev dar hişk bûne yan jî li kêleka te hişk bûne yan av ev çema av tê nemayî. Çawa lê dinerin niha? Ji xwe ew çand e. Ji xwe ku ev paqijî yan jî meselen milet da dikeve seyranê bêhna xwe berdidê. Lê baş e ku bûbane teqlîdek adek ku her yek qirêja xwe li pey xwe nehêlê. Ji ber ku miletê me tevahî milet milet wilo ne teqlîd adat hijê dikin didin pey teqlîda dibin didin pey adata fe heger Bes adatê baş. Adatê baş. Baş taban. Ji xwe ku bibe adek wê gelkî baş be. Ji ber ku li çav li hevdû dikin bibe wek adekê teqlîdekê ê de nifşê bê jî wê bielimin. Fe ev e ew çand nîne cem wa ew we'î cem wa tune ye. Niha ew tên seyrana xwe dikin û kêfa xwe dikin û dihêlin dimeşin. Ew dibêjin xelas li vir bi dawî bû. Lê li vir bi dawî nebû. Neh dest pê ke. A neh dest pê dike. Rast e. Ji ber ku bandoreke mezin dike ev qirêj, ev cefaf. Bandor ne tenê li ser asta gund. Bandor dikişênê li ser asta bajarê me. Ji xwe bajar berê yanî. A, bê dar e, bê xîta nebatî em bêjin tê de tune ye. Fe heger piçek we'î çêbibe, piçek nas bikin, tesîra qirêjê li ser tenduristiya me, li ser hewayê, li ser axê, li ser avê ev qas tişt li mirov vedigerê bi şekil selbî. Ê baş e, niha mamoste tiştekî din, niha cihekî wek vî cihî, cihekî jîngehî yê paqij e, cihekî seyrana ye. Ew ji xwe wek dibêjî niha ji vê dekê yek jê zanê nû çand tê xuyanîkirin, insan tê xuyanîkirin berê got. Te jî berê jî digotin digot dibistan mala te duayê. Ço tu mala xwe yekê miqateyî mala xwe duayê jî miqateyî. Niha li vê dekê mamoste min em ê bîne ev dara hanê. Ev dar ez nizanim bê çi bes eşk bes eşk bûye. Eşk bûye yani anha meselen gava ku paqijî heva bêtirî xwe lê miqate bana ez dibêjim wê newlo ba yani eşînkayî cew kamil xeyrîne xweş dike ê lê mixabin kesê ku tên vir jî yan jî gelek derên din hene ji xwe heleqê bê xelekên bê em ê di wê dekê jî biaxivin ser. Ê me dixwestî em zanibin ev temaşevan zanibin û bandora ev ana em em wek millet bandorekî xerab rastî em digînin jîngeha xwe ji qilêrê ji ji yanî niha mesela vê deke şînkayî li ku be wele jî sehrawî be wê li ku be. Berê mamoste niha dixwazim ez pirsekî din ji te bikim. Armancê çanda Jîngehî armanc, em armanc da jî dixwazin. Belê, ji xwe armancê wê na pir in. Em karin min bimeşin wê hîn baştir bi, kerem ke. Armancê wê na pir in. Yek jê ziyadet yan jî tenmiyet elwe'î l-bî'î li cem kesan, bi taybet zarokên biçûk yan jî refên seretayî dibistana de. Ew me gelek cara nîqaş kiriye bi rastî ev ya. Belê. Ji ber ku zarok bêhtir îstîab dike. Adek ji çûçikanî ve pê re bê wek rotîn. Însan dema diawidê tiştekî jê re dibê rotîn, dibê ade, dibê cizek ji beşek ji jiyana wî nake divê pêk bînê. Armanca duyemîn tezîz yan jî de'm el meharat ew el mumaresat el bî'iyê. Ya sêyemîn de'm el muşareke el mujtema'iyê fî neşatat el bî'iyê. Çaremîn silûk bî'î îcabî. Pêncemîn el muhafaza ala bî'a nazîfa sihhiye xaliye min wek gotî şewaib bin, qirêj bê. Bêhtirî xwe bedailê sihî em îstixdam bikin. Wek mesane, wek seyara, duxanê seyarat bê. Em bedailê sihî yanî wesailê neqil em bedailê na îstixdam bikin sihî bin. Mamosta tiştê ku te gotin em dixwazin tiştên ji wek te got silûk û muhafaza û wesail. Tey bas e mamosta evana xal bi xal. Ha yek jê wek wesailê neqil kamero çilo hifazê li ser bi îhtîbar mazota me yani mazot bi şeklekî am yan jî miamil mesane cew xera dike. Hemû dewletê dinyayê jî. Niha li mesela Holenda ew torbînê kehar avê ew torbîn hene ji bo tewlîda kehrabê. Mesela ana tu bala xwe bidê mesela wek ser pira Firatê Sedê Firat bendava Firatê mesela Sedê Tişrînê. Tu bala xwe dê tewlîda kahrebê dikin paqijiyê. Ê baş e kamê çilo em ê karibin vê mişkilê ya vê pirsgirêkê çareser bikin, hel bikin. Ev yek jî. Dûr meselû ka îca çilo meselen. Yani çi yani wek hûn wek mamoste zanîngehê de xwendevanê zanîngehê gişt mezin in. Hûn va tişta li zanîngehê didin û distînin bi wan re taybet beşê jîngehî çanda jîngehî ku ji ber ku çanda jîngehî hebe Ew bi xwe rêbazek e. Belê. Ji xwe çanda jîngehî di zanîngehê de ne tenê tê dayîn, tê dayîn jî wek teorî, wek nezerî, beşekî nezerî û tê ser erdilwaqe pratîkî jî dikin xwendekarê me. Bi giştî ne tenê fakulteya çandiniyê. Belê, heme. Bi giştî fakulteya. Heta dibistanên zarokan ji destpêkê de, ji asta yekê de. Belê, bi giştî fakulteyê me wek çandekê, çandeke jîngehî cem wa çêbûye. Meselen xwendekar piraniya wanakê we'î cem wa heye ku qirêja xwe neavêjin her deverî. Hediye çêkir bê jî wê gelek çê be tişta ya. Hemelatê nezafê hene li ser tew'iyê bi destan bi xwe mamoste xwendekar Bi destan paqijiyê dikin çi li bajar bê çi li zanîngehê bê yanî ev tişt tê pêkkirin di zanîngehê de bi xwendekara. Ji xwe ku berferehtir bibê bigihê milet, bigihê zaroka, bigihê xwendekara, bigihê mamosteyan, bigihê dê û bav ji xwe yanî mujtema el usra yanî el usra seğîre hiye el mujtema el seğîr. Dema ku dê û bav vê çandê di serê zarokê de biçênin wî fêr bikin wê baştir bê. Yanî ji xeleka biçûçik wê derkeve xeleka mezin. Ê baş e cara di jî me gelek cara nîqaş kir yan jî me dan û stend mamoste. Me got mal hena wek dibêjî malbata biçûk guftûgo dike bi zarokê xwe re din paqijê. Mal bi şiklekî bi giştî bi am mal paqij in. Yanî paqij in. Lê li dibistana li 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 zanîngeha ku bêtir bê bikaranîn wê pir baş be. Ji ber rastî em niha pêwîstiya me çi heye, lazimiya me çi heye bi çanda ekolojî heye. Bi rastî jî yanî niha em li vî cihî ne. An mamosta weke em niha li vî cihî hûn dûrina qulinga ji xwe kesê ku niha li me guhdar dike dûrina qulinga bi nav û deng e. Niha Bala xwe bidê ev ev wek dibê ev buqeya ke em tê dê bi rastî bala xwe bidê dengê dara bêhna wê cewê wê yanî tebîa wê xweş e bi rastî. Lê em çima em hemî bajar û gund û wek dibêje hemî tel û hudûb û suhîlê xwe em gişî nahewilîn vêne ji ber tiştek jê navê yanî. Berî em derbasî xelekê jî te got te got darên hene. Mero karî deynê xasan ku hinkê bi emr mezin bên ew darana ne hewcî ew ava te wê zêde jî bê tu vê jî karibê ev jî wek dibêjî beşek cizek ji wê çandiniyê ye ji çanda ekolojî ye. Kerem ke. Belê. Ji xwe wek te anî ser ziman çand berfere ye. Beşê wê na berfere ne. Çandek ji wa çanda ku em wek milet îro Di vî bajarî de em pêwîstiya me heye bi hemlê teşcîr yan jî zêdekirina xîta nebatî. Nefteqid em dibînin îro havîn sibeyê ser me de hîn havîn xweşik nehatiye em bînin pileyê germahiyê pir bilind in. Icac hela germê jî icacek ne tebîî yanî. Icac hin bi hin bandor derdikeve. Milet negihaye wê weyê ew çand negihaye miletê me ku nas bikin ev Bilindbûna germê sedema wênakê ku xîta nebatî ceme kêm e. Çiqasî dar werin çandin, çiqasî bêhtir bibe xîta nebatî, çiqasî em hîfazê ser paqijiyê bikin wilo jîngeha me wê xweştir bibe. Ji xwe ser dara dar hene darin mutehemil lil cefaf. Her şînatîk. Ji wan pêşiya te dara tuwayê, dara hinara, darên dî jî li vê dikê hene. Bi rastî wilo hêna wa jî. Belê rast e. Her şînatîk Taybetmendîkeyê heye. Dar darin jê hene taybetmendiya wa ku cefafê zuhahiyê dihemilênin. Imtisas. Dihemilênin yanî wê qiswetê wê hişkbûnê di zirûfê menaxî de tehmûl dikin. Ez dibêjim danîna û hinkî zehmetî tê heyî wele çi hinek yani carna tu dipirsî dibê av jê lazim e. A yani tim dizan wek bo hicetek avê bi rastî jî yani ew e. Yani ez 10 carî min gotiyê Godara te danî hinekî meselen di salî bi yan jî ew ne yê di salî bi ew mitrok bi mitro nîvek bê dan got tu deynê destpêka meha dihat deynê heta meha pênca şeşa wê cew giş bê guhertin ema navbera niha meşa me di navbera rokê û navbera sîka. Dara tuwa de hat guhertin ji cemedê û niha bal me dixe. Belê mamoste ji xwe berî ana me ehdafê çanda biî, ehdaf seqafe li biî ye. Em karin bineqilin xalek din wek xesaisa seqafe li biî ye. Ji xwe ez bêjim ew ehdaf nêzîkî hev in lê hinek tiştên hin biguhertin. Belê, belê ji xwe ehdaf, armanc û xesaisê seqafa li bî'iyê ne dûrî hev in. Em bêjin dişibên hev dû lê her yek taybetîke wê heye. Ji xwe wek xesais Di nav de we'î bî'î, merîfê bî'îyê, qiyem bî'îyê, silûk bî'î îcabî. We'î em bêjin we'ya mirov hebê, însan hebê ku zanibê muşkîlat jê re derkevin bî'a de. Çareser bike. Çareser bike û we'yayê hebê û ev muşkîle wê hebê. Ne inu meselen bifaciê pirsgirêkek tiştek nû derket jîngehê de zanîbê we'yayî hebê ru'ya musteqbelî hebê. Ji xwe merîfê merîfê girîng e. Jîngeha xwe nas bikê. Mukewînatê jîngeha xwe. Nizm li bî'iyê tê te çi ye. Nas bikê têkilî elaqet navbera zindîwer Çi lawir bê, çi însan bê, çi zindîwerê din bên navbera wan û jîngehê de. Em bêjin qiyem wek exlaq tê, nirxekî bi exlaq e li hember exlaqiyat, nezra exlaqî li hember şînatî, li hember lawir, li hember li hember avê, li hember hewayê exlaqiyat nezreke exlaqî hebê. Silûk em bêjin silûk bî îcabî Tê wek mumaresatê rojane ew şexs silûkî nakê divê li hember jîngehê di malê de di ser asta malê, li ser asta xwendinê, li ser asta seyrana derketinê divê silûk ne îcabî bike, zanibê ev silûk baş e yan na û tesîra wê nakê di demê pêş de çawa ye û çi ye. Mamoste ji xwe te xesas gotin yek jê we'î û silûk îcabî û l-qiyem û ev tiştan. Tey baş e niha tiştê ku em ser erdilwaqi dibînin yek ji va jî bi rastî em karin bêjin em pêk nayînin. Nema got wek yanî ev cihek niha em lê cihekî sêrangeh e paqijî dibe em bala xwe bide li dor me yanî heta dar jî hatine qusandin bi xwe. Berî gana em bên li cihna jê şewitandibûn kuribûn cihê şewî ji xwe re. Ê ev pirsgirêkekê, mişkilak mezin ji bîar çêdike. Û ji ne bes ji bîar jê yanî tesîra wê jî ji xwe em ê niha bînê jî niha em ê bênî bê îca elaqeta seqafê bi mujteme. Ha ev Ka îca wî ev ê çawa çê bi yanî elaqete seqafe bil mujtema ka çilo bi û ev me got ino ev tişta li cem me jî bi rastî gelekî kêm e xasan bîî jîngehî çima em nizanin yanî em li zikê xwe miqate ne lê em li bîa xwe nemiqate ne em mişkilan. Belê ji xwe em dibînin dora me çiqa guhertin çêbûye di jîngehê de ev mumaresatê ku yewmî dibûn mumaresatê em bêjin li ser asta heyva bê li ser asta roja bê Encam li ber çav e. Ev di bêjinê de di seqafê li bêîyê istihlak cair. Dema ku ez werim pêwîstiya min haceta min bi tiştekî heye ez istixdam bikim, ez bi şekil fewdewî cair istixdam bikim, netîcayê selben ser min vedigerê. Qet'e cair yanî. Qet'e cair a. Heta di heta di a di mewarid de dijî ev jî mewrid tebîî ye. Qet'e cair, istihlak cair e. Istihlak cair ku qirêj avêtinê de. Avêtina jîngeha xwe. Ji xwe cê ku qirêj bi şînkayî lê nabe. Dererê digihênê meselen em bêjin plastîk em bêjin ev mewadê wilo plastîk û tiştê wilo laylon zû bi zû nahelê. Dema ku bihelê jî derbasî axê bibe em yanî berhemekî em bixwin li ser tenduristiya me vedigerê. Bi şeklekî selbî nexweşiyê giranê ji me re çêbike ne baş e. Fe te pirs kir ser têkilî di navbera Çand, çand civakê re. Çand bi civakê re. Têkilîke xurt e. Bes ew we'î nîne, ew zanebûn tune ye li cem milet. Eno çawa çanda wî na wî ava dike, çawa çanda jîngehî jê re pêwîst e. Em bêjin têkilî bi awayekî rasterast li ser civakê dike. Ji ber ku em nikarin çandê. Ji civakê veqetînin. Hevdu nayê veqetan, hevdu dikemilînin. Belê rast e, hevdu dikemilînin. Lê em pêk nayên. Pêk nayênin, na. Ha pirsgirêka mezin di vir de mamosta em dê pêk bînin. Rast e. Ji ber civak min e, niha civak go çiqasî pêşketî bê, tiştê li derdora wî dihêl pêşkef bibe. Ne wilo ye? Yani ana meselen çandiniya dara wek te got niha pişt me vê dekê belkî berî 10 sala tu vegere û niha temamen dûrî hev wek nefsa ciyê, nefsa gundê, nefsa dêrûna qulingayê lê ji ber qusandina dara û eşqbûna dara û qirêjbûna hawirdordora me Pirsgirêkek e. Pirsgirêkek pir mezin e jî ne no bes semal. Yanî heta ji vê dekê mitrokê li kêleka me kanî bû jî. Yanî heta ev kanî bi xwe jî niha sekinî. Yanî ev xwe bandorê digînê dibe. Fe ji ber wilo dixwazin tim hûn irşadat û nisaiha di riya dibistana re yan jî di riya televîzyonê re yan jî di riya broşûrata re û bigihanda em bêtirî xwe çanda xwe bi girêdayî wê baş be. Ji xwe projeya me heye bi xwendekarê me re. Xwendekar bibin alîkar me re. Em dest dibistana bikin, dibistanê seretayî yan jî zarokên biçûk. Bêtir be, bêtir digirin. Ji xwe proje li ser bîa ye, ser we'î bîî ye. Çawa ew zarok mejî wî ne îstiqbal bike, fikra ino bîe çi ye, çawa hîfazê ser bike. Xweşî çi ye? Xweşî çi ye? Paqijî. Di pêşerojê de wê çi bibe, çi nabe, tesîratê ser vî. Li gorî yanî wejiyê wan a kê. Çilo bû wê çawa bibe? Belê rast e. Yanî zarok bêtir digirê wê. Belê ji xwe ku zarok girt û nas kir, fêm kir, pêk anî yanî em dikarin nisbek rêjeyeke baş em ê ji dest bi çareseriyê bikin. Belê. Ji ber ku pratîk wek te gotî dest pê bibe wê gelkî baş bibe. Fe em vegerin têkiliyê di navbera civakê û Çandê de. Ji xwe niha me dê pir jî bike mamoste di vê dekê. Niha me got girîngiya bandorê li ser civakê. Girîngiya va tiştê ku me got, girîngiya wê çi bandorê li civakê dike? Belê. Yanî ehemiyeta tesîra wê li ser mujtema çi ye? Belê. Ji xwe ehemiyet, bandor yan jî girîngî li ser civakê dike ne tenê bi rêyekê yan bi şaxekê, bi gelek şaxan. Em bêjin ser mistewa iqtîsadî tesîr dike. Ser mistewa civakî, îctîmaî, li ser mistewa sihî, li ser her mistewayê tesîr dike. Em bêjin meselen heger em li jîngeha xwe. Heta li ser siha? Siha belê. Yanî bêna ez jî kam bêna alîkar bim bi te re yanî ez kam tu biborîn ez tiştekî ji te ne ji ber alî ez iqtîsad niha hinek ji me çiyê fêr dikin ma tu dibînî miamilê mezin li Ewropa tu dibînî sînaet lexşaf heye. Belê. Ne ji aliyê siha de nexweşî kêm e. Bîa ku alema tê di li dora avê bala xwe bidê kesên meselen li ber avê ne wek kesên çiyayî ne. Belê rast e. Yan jî wek kesên meselen bêçol yanî sehrabûn. Tu dibînî kesê ne wek hev in. Ne wek hev in. Ji aliyê me got aliyê tendirustiyê de wek em niha zanin nexweşiya penceşêr li cem me giyayê 75% 80 jî nexweşiya seretanat e. Ma netîce giş çi ye? Rast e. Ma ne ev Qirêj, qirêjahiya. Ev gir, ev bandora ku li civakê dike ev in. Lê kî wilo dike? Rastî ji destê însan e, ji destê me ye. Belê, belê. Yanî bira kes em nebêjin wela ne ne ji destê me ye. Em bala xwe dêne tu trimbêl li ser sedî dimeşe wê rajê kîsekî û te dît cama xwe re bavêje. Yanî ew naylonê ha wek te got berî ana kerem kir ew naylon ew kîse di nav wî zadî de û di nav wî dexlî de pirsgirêk e. Belê rast e. Yanî ev ev jî em karin bêjin belê kerem berdewam. Belê. Ji xwe em bêjin ser asta iqtîsadî pir girîng e. Eger em guhdar bin lê em miqate bin wê berhemeke baş bidê me tehsîn xewasa tir vê de çêbibe. Wek mentiqa me meselen herêma me bêhtir em îtîmadê ser çandiniyê dikin. Îro em dibînin zirûfê me naxî dixeyirin. Ew zirûfê me naxî di bin bandora çi ye? Bin bandora adatê, mumaresatê şaş li hember jîngehê. Em pêk tînin. A rojane jî. Rojane. Yek vekî jî venagerîne ser şaştiyê. Belê rast. Ew bandor li me vedigerê. Bigihê astekê mumkin e ev erd nema jiyan tê de bibe. Îde iqtîsadiyên tedehur çêdibe, îde li ser Siha tedehur çêdibe. Asta siha wê cefaf çêbibe, wê cû çêbibe, wê xela çêbibe, wê pirsgirêkine civakî derkevin îde. Mamoste berî berî. Berî du saeta em vê çîrokî bûn. Digo bîra ku çar inc av didan niha nîsanê du inc av dide. Yanî ku bibi temûz û tebax av namîn. Rast e. Belê. Hema ev yek jî mînakek jî. Belê rast e. Ev bi xwe pirsgirêkek e. Av nebe jiyan tune ye. Pirsgirêk ne civakî derdikevin. Yanî pirsgirêkek derdikeve gelek pirsgirêka bi xwe re derdixêne. Ji ber hevdû girêdayîn. Hevdû ve girêdayîn e. Belê rast e. Ji xwe ceme seqafeta terşîd nîne îstihlak. Em dibînin. Em ê niha bênî. Niha em ê bên wê jî. Belê belê. Kerem. Fe milet tenê dibînê netî encamê dibînê dibê çima ew seqafet ew we'î cemê tune ye ku zanibê ji netîca mumaresatê bi destê wî çêbûne ev encamê îro li ber çav dibînê. Ew nizanê inu ew ke mujtema ke ferd ew sedem e ku herê xwe bilomênê ne zirûfa ne jîngehê bilomênê. Erê, divê her yek ji me ji cem xwe re be. Mesela mîsal em karin tiştekî din bêjin. Niha îsal ji xwe baran tune ye, erda sor e, çend kesê gol avêtin erdê. Ez bawer im ku hinek niha ew ew çandiniya ku niha eşk bibe hinek karin bişewitînin. Û ew niz belkî zan ya nizane bê çiqa tesîrê li wê şewatê li wê qe erdê dike. Belê rast e. Yanî ev mişkileyê ka em ê çilo vê bihimînin mamoste em ê çilo biparêzin va erda va zîraetê em ê çilo biparêzin gi kes neşewitînin yan jî şewat ana şewatek halak tar e çê dibe dişewite bes ne bi şiklekî am bira erd vê pirêzê bişewitîne dibe wela min şewitan ji bo ku ez baş bim ew nizan bê çiqendê sala ji par dire. Erê. Belkî carkê întacê lê bi dehê caran nema întacê. Rast. Ev jî yanî mirov dixwaze îca hûn bêtirî xwe hûn wek mamoste di zanîngeha de. Yanî ev tewcîhat hebin, ev telîmat, ev irşadat hebin li cem xwendekara zana zanîngeha li dibistana wê pir baş be. Ê mamoste ez ji xwe dixwazim vê jî hinekî te li ser bieliqîne. Me got em ê çilo erdê xwe yê zîraî yan jî dara Em ê biparêzin ji agir. Ji xwe piçekî zehmet e eger milet destê me negirê. Eger milet destê me bigirê îde sehl e, hêsan dibê. Rica gem ne em bişewitînin. Belê. Na ekîd na. Erê ne ji ber hinek hene ew dişewitînin. Yani dest agir berdên dişewitîn mişkile li cem tune ye. Ev dema goradijiyê de. Ê erê ne ne pirsgirêk ma. Belê rast e pirsgirêkeke mezin e jî ji erd re. Bere temaşevan zanibe ino agirê ku tu berra dara di yan jî tu berra erdê xera dike. Bere baş Wê erdê wê wê axê xewasê wê natê şênê gelekî zererê digihêniyê. Ti fêdê nadê û heger dibê hêsan e em ji xwe re çik bikin lê agir ji erdê re pir xerab e, pir bi zirar e ji wê axê re. Heta ji jîngehê re. Jîngehê ji xwe min ana bigota mamoste. Ana berî ana ji xwe me dît min ha di xelekê de ji xwe min ha min dimeşiyan te dît cihekî şewitandibûn ji xwe kiribûn wek tirafekê. Belê. Ê baş e ew cihê ku lê şewitan ev û tu hatî seyranekê û tu wê de wê xel nuqteyê dişewitînî. Teban êk bê seyran yekî dî jî heye wê nefsa emeliyê bike wê dî jî nefsa emeliyê bike. Ê cara bê mana wê pişka şînkayî namîne teban fî hal fî hal teban ew ê han bi rastî xuya yê nizanim nafikirê çilo yê yanî şerarek agir gi bavê dara vemirandina wê gelkî jî zehmet e. Mumkun e beledekî yan jî gundkî yan jî xisarek mezin bike. Belê rast e. Fe ev pirsgirêk ji me. Belê rast e. Yanî tu tê seyranê tê seyranê çikekê seyrana xwe biqate. Baş e. Mamoste berî ana me got tekiliyê çandî bi civak kir. Baş e. Heya tekiliyê çandî bi ekolojî re bi jîngehê re çi ye? Belê. Têkiliyê çandê bi ekolojî re yan jî jîngehê re têkilîna ew jî hevdu ava dikin. Yanî jîngeh çandê ava dike, çand jîngehê ava dike. Em bêjin eger. Xelek e. Belê xelek e. Em wê xelekê pêk bînin encam nexweş em ê bibînin. Mîsal me got di xesaisê seqafê li bîîyê de dimnê wa de me got we'î hebê silûk hebê silûk bîî îcabî. Di vir de em birekizênin, em zaroka bielimên, em em xwe fêr bikin berî wan a, em pêk bînin ku em jîngehê bibînin wek rih, wek rihekî exlaq, nezereke exlaqî em lê binerin. Nezreke exlaqî em li darê binerin ku fêdê didê me, sûdekê didê me. Wek niha rûniştina bin vê dara tu waw hinar. Belê. Piçekî em jî sûdê bidine vê darê. Ji ber ku fêdeke mezin didê me, piçkî em lê miqate bin, piçkî em hay jê hebin, piçkî em ziyana, zererê negihêninê wê gelkî baş bê. Fe têkilîke bi hevdû ve girêdayî ye. Pê ku werê gelkî baş bibê. Mamoste niha ji xwe me gelek tişt şîrove kirin berî ana lê tiştekî girîng em ê çawa vê ekolojiya xwe ya jîngeha xwe çavdêr bin lê. Ev çi rê jêr tê yanî ka dêm lê miqate bin. Yani ev tiştê mayî dêm lê miqate bin on karin zêde bikin. Van tiştekî wilo jî kêm dibînin. Ev ê çawa be? Ji xwe ev hemelatê tewîyê mezin jê re dibin. Em bêjin ser asta komîna proşor Ne tenê broşur, vîdyohat, em vîdyohatê tewawî li gorî milet ku hemin fêm bike, li gorî mejiyê wana hemika yanî çi kesê xwende bê, çi kesê nexwende bê, çi kesê muxtes bê, çi kesê ne muxtes bê, em ji wa re bi şekil mubesset şîrove bikin. Meselen îro hûn li vir dijîn, sibe ev mumaresat yek, do, sê pêk werin û istimrar bibin, mumkin e em nema kes karibê li ser vê erdê jiyan bike. Diriya wesailê tewasil re, diriya medarisa re yanî divê şebekeke mezin çêbibe ji komîna û berferehtir dest pê bike. Hemelatê tewiyê yanî bi hêz çêbibin. Belê mamoste em ji xwe hin bi hin em dawiya xelekê bidirin. Em Çawa em ê dar û daristana biparêzin jî? Belê. Ji hemî tiştî. Belê. Belê kirin. Ji xwe em çawa biparêzin destpêkê ji agir, çi wesîle agir em neyênin ê baştir bibê. Wek ev dîmena ku me dît agir pê xistine gelkî şaş e. Wek te gotî heger pê bikevê darek îde namîne di vir de. Yanî zererine giran wê çêbike ji xwe berçav bûn. Xabatê ku li Amerîka li Ewropa dema ku têne şewitandin û gotî mesaiba bi xwe re çêdikin. Pirsgirêkine pir mezin in. Em mayînê çixara ji xwe piraniya mehasîla berhemên wek genim û anakê dema ku dişewitin ji mayînê çixaran e. Seyarê vedikin ew mayîn tavêjinê de qeşa cih de yanî çirûskek agir pê dikeve û dimeşê dimeşê nasekinê. Em hay ji mayînê xwe hebin em neavêjin. Em wesail herq gotî şewitandinê em kêm bikin, em hay jê hebin, em agir li ti deverî di jîngehê de bi kar nehêlin. Ji bo ku mayînê xwe li vir nehêlin, qirêjiya xwe nehêlin, bixin kîsa de bi xwe re bibin, bavêjin bajar, bavêjin çopê. Wê wilo baştir bê. Belê, mamoste min dixwest ez tiştekî dê bêjim. Niha hinek hene dibê em mesela dirin seyrana em ji xwe re xwarinê çêdikin, agir vêxin. Nizam di nerîna min de tiştekî şaş e yan jî dibê xwarina li nav dara û daristana xweş çêdibe. Ê bi rastî wek niha me got mana xeterîk wê ye jî wek dibêje şerarekê yan jî birûskekê wê bişkilakê çêdibe. Ev çawa hûn lê dinerin yan jî hûn çawa ji temaşevanan re xuya bikin û vî karî pêk neynin? Belê. Ji xwe em bêjin heger agir çênebe tesîra wê nakê bandora wê bî heye li ser hewayê. Em bêjin meselen di dema seyrana de di cejnê giştî de dema ku milet dibe gelek hemin milet wî agirî bi kar tênin dibe dibe kemiyek baş. Tesîrê bandorê li ser jîngeyê dike, li ser hewayê dike, qirêj dike. Em bêjin bigihê deverekê ne baş bibe. Fe daîmen tişt bedail jê re hene. Ber dîsa bê xwarin nemînin. Bes bedail sihî paqij bênin bi xwe re. Kêfa xwe jî bikin û xwarina xwe jî bixwin. Bidûn zererê bigihînin ne xwe, negihînin ne xwe ne jîngeha xwe. Yanî niha bêtir gelek tên jî ez dixwazim vê jî temaşevanan re bêjim niha gelek hene la elbê lastîk ew qudehê lastîk bi xwe re tînin seyrana yan jî li gor min do pêr jî min bihîst got ino evaya bi xwe. Ev bi xwe nexweşî. Belê rast. Ku ev bi xwe nexweşî. Îca ne bes nexweşiya canê, nexweşiya jîngehî jî. Yanî di ew digê erdê nahile wek te got ji xwe îca gagir pê keve la semehallah bêtirî xwe. Belê rast e. Wek gotî kirim. Kirim. Wek gotî ew plastîk ji xwe wek te gotî ew bi xwe pirsgirêkek e. Ne baş e ew bi xwe qirêjîk e li ser jîngehê li ser me. Fe rast e em dibînin bi xwe tênin. Wê bavêjin yek ji vir ve, yek ji vir ve, zarokek ji vir ve, mezinek ji vir ve tavêjin. Texesus nîne, tenzîm nîne, rêxistin nîne. Heger ew malbat rêxistinkirî bê wê meselen çop, heta çop jî gerek texesus bibe cem me li vê derê texesus nîne. Ji ber ku meselen ev çop tê şewitandin ez esarê esara tê nake li ser jîngehê dimîn, li ser axê dimînin, li ser tenduristiya me dimênê. Fe heger ew we'î hebe, malbat malbat, civak civak zanibin neavêjin, çop hebe, heta bi zarokê biçûçik fêr bikin, îde em vê pirsgirêkê nabînin, jîngeha me yê pêş bikeve, ne paş bikeve. Hema bi xwe ev cî ev cihê ginha em lê bi xwe cihekî wek dibêje avî yanî ritûbet daîme li cihê heye. Netîca ku qilêr avê dine û netîca ku kaxet û wek dibêje şewitandinê çêbû tu dibînî piçka giya lê nehatî jêkirin. Taban bilî ku ne giyanê bes lê yê giyanê ne ne ev xwe jî pirsgirêka wê ye. Ji xwe mamoste em herin wek dibêjin pirsek din ew jî ji temaşevanan re pir girîng e. Ji xwe wek me niha got yekî ku meselen çar inc av davêtin ana du inca davêjî netîca av kêm bûye. Ji xwe hîn nebûyî temûz û tebax yan hîn mehê mehê germ nehatine. Ê baş ka wê yek jî henefiya xwe vekim û saetkê wê ya ber derî bişo yan jî wê seyarê bişo yan jî elmuhim ê û ev av ji xwe istihlak dibe û av jî tune. Ka em ê çilo em ê em ê em ê Em ê em ê wek dibêjin yanî muraqebe bikin yan jî ne muraqebe meselen wek meselen em ê çilo tewcîhata bidin xelkê ino heta ji we bê av 10 carî jî tê gotin bes tev giwilo jî kesek guhdar nake. Guhdar nakin. Ê em çi bikin? Rast e. Ji xwe ev jî. Û ev bername jî xwe jî ji bo wilo taybet lazim e. Belê rast e. Ji bo çareserkirinê. Çareser belê. Belê. Ji xwe ev jî çanda li îstihlak car. Avê xerç dikin wek ino her tim wê hebe wek ino ew tenê meselen wê li vê dinyayê yan li vê jîngehê tenê wê bijîn. Zêdebûn israf dikin di tiştê ne lazim de wek te gotî devê derî bişonin, hindir bişonin, seyarê bişonin ev qas tişt ne pêwîst e bedail hene. Te şiş jî meselen wê kemiyek wek misînekî wê bes bê û pêwîst bê. Ez ê bêjim yanî mal giş bûne sîramîk û bulat û mesahetê biçûk yanî 110 metro 120 metro. Misînek av dikare bişo ne dira eyrê re te teştekê lê birjîne. Çareserkirina wênakê dîsa hemelatê tewîyê çi ser asta komîna bê çi li ser asta e'lam bê ku milet guhdar bike û zanibê îro ev av heye heger îstihlak cair bimêne Siba ev av mumkin e peyde nebe, mumkin e pirsgirêk civakî li ser wê avê jî çêbibin û çêdibe jî rast e. Çêdibin jî îro em dibînin jî. Îro muana muana kêmbûna avê heye. Îro meselen em diçin malê mirova nav milet, nav civakê em dibînin gazinda wana kê av tune ye, av qut bûye. Ev îro. Hebe jî hûn ê nemqate. Belê hebe jî israf dikin, hedir dikin. Ev encamê dibînin lê bes gerek bêhtir hemelatê tewîyê pêk werin ku ev milet nas bike çawa bi kar bênê. Îsrafa zêde ne giring e. Niha ji xwe berî ana me got gelek mijar me guftûgo kirin, me munaqeşe kirin. Yanî mijarê vê dawiyê jî me got em ê çawa avê jî wek dibê biparêzin û dar û daristanê jî biparêzin mamoste. Ji xwe ev her du pirs jî û gelek pirsê din jî vê pirsê ka em ê çawa mirovehî mirov bikin mirovekî jîngehî. Yanî ka bi rastî ku mirov nebe jîngehî pirsgirêkek ev çareserî çêbe. A yanî a a pirsgirêk di vir de ye. Belê rast e. Xala herî giring ji xwe ev e. Ev e. A girîng ev e. Çawa mirov bibê jîngehî, em bêjin ew mirov ji ber xwe ve bibê jîngehî tiştek bikeve mejî de ev na zehmet e. Destpêkê em ji hemelatê tewîyê ve em dest pê bikin. Wek civakê wek civatekê em ji war çêbikin. Nav milet de, nav komîna de em civakê civatekê çêbikin. Em nerînên wan bistênin, em nerînan bidin, em nas bikin ev pirsgirêk ji ku hatine ji bo em çareser bikin. Dibistan meselen wek madde, wek materyalek Minhac. Minhac. Yani tu dêke minhac de. Bîa bikevê minhac de îda zarok wê fêm bikin. Îda malbat yan jî dayîk bi zaroka xwe re dixwênê, fêm dike, wê nas bike. Hin bi hin zarok tê malê, mesela wê bêje dayîkê min ev tişt ev tişt biriya. Mumkin e ew zarok karibe wê malbatê yan jî dayîkê fêr bike. Bibe sîstemeke esasî bingehîn, bibe materyaleke bingehîn ji sefê yekem ve hetanî zanîngeha ve. Tiştekî esasî be wek ziman. Wilo yê baş bê. Bêhtir ev seqafet, seqafê li bîîyê neşir bibê, were naskirin. Em bêjin niha kê wek miletê vî gundî, em karin bêjin çandek li cem wa çêbûye, çanda hîmayet li bîa. Çi kirine? Êdî qedexe kirine ku milet were xwarinê bixwe. Ji ber ku dîtin, encam dîtin, gotin. Dema milet dihate seyranê dihatin, bi xêrhatin dikirin, hêviya xwe ji war digotin em bi hêvî ne ku win Dema ku hûn bimeşin hûn qirêja xwe bi xwe re bibin êdî wekî dî ev der cihê me hemika ye lê ti guhdarî çênebû ti pêkanîn çênebû heta hemika xwe kire yek miletê vî gundî xwe civaka vî gundî xwe xistine yek seqafetek cem wa hebû ku vê jîngeha xwe Seqafe bi iyê cem wa mumtaz cem wa a mumtaz. Ji ber xuya yê çanda wa xuya yê. Belê rast e parastinê dikin. Parastinê dikin. Dibêjin em ne mane in lê qirêj û xwarin qedexe ye ku derbas bibe. Ji xwe ev tiştekî xweş e ku cema hemika çêbibe. Ser asta gundekî ye wilo ye diparêzin. Ev tiştekî rast e, ev tiştekî seqafê bi iyê mînakeke di vir de. Ne bes e wilo tenê jî mamoste ji xwe em ber bi dawî jî digihên ez dixwazim ez vê jî bêjim heta li malê tu şiqê jî de bê tu karê yanî manazirin gula henin yanî tiştan henin tu deynê wilo pêşiya xwe bêhna mirov derdixe bêhna mirov vedike. Mamoste Lîloz em spasiya te dikin ku tu îro beşdarî xeleka me bû. Lîloz Îbrahîm mamosta Zanîngeha Rojava Destê te sax be li ser va agahiyên xweş li bernameya jîngeha me. Spas. Spas mamoste. Em jî spasiya we dikin li ser vê bernameyê û li ser vê îstîdafê. Belê temaşevanên hêja em gihan Dawiya xeleka xwe ji bernameya Jîngeha Me li ser ekranê Rojava TV silavê Ciwana û Rîhab û ê min ji we re hene heta xelekeke din hûn bimîn di xêr û xweşiyê de êvar baş.